Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî Kurd li bajarê Qamişlo civînek giring li dar xist. Giringiya vê civînê tê ku biryar bê stendin ji bo rawestandina karê nûnerên Encûmena Niştîmanî Kurd di lêvegera siyasî de ya ku li gor peymana Dihokê hatibû damezrandin û li gor çavkaniyên ku ji nava civînê ji me re diyar kirin ku sedema vê biryara rawestandina karê xwe di lêvegera siyasî de ew e ku ev kiryarên yekalî ku tevdemê û hevalbendên wê di lêvegera siyasî de birêve dibin. Wek hilbijartinên ku yekalî hatine diyarkirin ji layê tevdemê û her wiha ne birêvebirina komîteyên leşkerî û ya rêveberiya xweser. Û piştî çend demjimêran ji guftûgoyan di civata Emîndariya Giştî de biryar hate standin ku civîn vekirî bimîne û piştî 24 demjimêran biryar bê standin di civîna ku wê îro bê lidarxistin. Tiştekî gelekî giring hebû ji bo mewqifek ji hilbijartina bê stendin û encûmen qebûl nake ge ev tişt alîk tenê dike. Ji ber wilo ji ber vê giringiya hanê sibe em digên biryarekê ji bo misteqbelê merceiyê. Ji ber berdewamkirina van hilbijartina merceiyê dixe vê tifaqa Dihokê bi tevayî dixe xeterekê mezin de. Civata îro me tu biryar ne ser nega tu biryara ji ber wedakî mesela qerara ji bo vê lêvegera siyasî wezeyê ku miletê me tê derbas bû divê em xweşik ser bisekinin û ji bo wê ne qerar nehat standin îro û celsa me mieleq heya sibê saet 4 em ê berdewam bin. Civata me îro hat lidarxistin di bin biryara emana giştî de û ev biryarê hinê ku me gelek ser û gelek şirove hatin kirin ser wed'ê rêxistinî ê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li hemû bajara yek ji bajarê Efrînê bû, bajarê Helebê, ê Til Abyad, Reqa, Kobanê û ême em dixwazin wek dibêje teke careke dîtir nûjen bikin kêmasî ku di wa de çêbûyîn. A di duê xala min ser sekinîn meselê emnî bûn li Til Temer û herêmên dîtir û Til Birak û Til Hemîs. A sisê em li ser sekinîn ev întixabatê îdare mehelî ê tên çêkirin. Ev întixabatê îdare mehelî bi rastî cihê gomanê ne ku îtîfaqiya Dihokê dikin ber hebûn û tinebûnê de ji ber ku ev întixabatê nê munafîne ji benda didoyê ya îdare zatî ve. Heta ku em şirîk bin di hundirê vê întixabata de, em şirîk bin di hundirê îdarê de nih em qerara întixabata bidin û em îhtîkamê li sindoqê îqtîrahê bikin. Lê ev ahnê gavek ket peşa gavekî û bi rastî heger ev gavahnê werê çikirin wê tedariyê li vegera siyasî bike û tedariyê li îtîfaqiya Dihokê bike û wê îtîfaqiya Dihokê bixe ber hebûn û tinebûnê. Pêşeroja rêkeftina Dihokê wê çawa bê û ev peyman wê cîbicî bibe an wê hilweşê ev dimîne ji çend dimjimêrên ku piştî vê civîna Emîndariya Giştî. Sebrî Fexrî, Qamişlo.